Belê temaşevanê hêja, niha jî ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe, Birêz Mihemed Elî, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Dem baş Birêz Mihemed, sersala we pîroz be. Ji raporta siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye em ê dest pê bikin ku di raportê de hatiye destpêkê behsa Komîta Destûrî kiriye. Pirs di vir de ew e 2020 wê çawa kar li ser Komîta Destûrî were kirin, bi taybet piştî ku şanda rejîma Sûriyê xwe ji Komîta Destûrî vekişand. Belê destpêkê sersala 2020 li we û karmendê we û tevayê gelê Kurdistanê pîroz dikim. Her wiha binemal û malbatên şehîdên Kurd û Kurdistanê û pêşmergên Kurdistanê tevayî li xelkê me hemiya pîroz dikin. Hîvîne ku sala 2020 de xweşî û aramî û azadî ji gelê me re bê. Derbarê Komîta Destûrî ya hate pêkanîn sala çûyî de, bi rastî xelkê Sûrî tevayî û em miletê Kurd taybet bergumanên ku ev Komîta Destûrî berdewam bibe ku rewşek xweşî û rehetî ji gelê Sûrî tevayî re were pêkanîn. Lê mixabin şanda rejêmê gelek berpêk û astangî çêkirin ji vê komîta destûrî re û hinek şert û mercên dîr û bernamecê komîta destûrî hatin danîn ber destên xelkê ji bo wê daqene ji bo wê nexweşî û zehmetî û astangî çêbin. Ji wan nîqatayê ku her wiha tu elaqetê wê bi li komîta destûrî re tuneyî, ji wan dibêjin em ji layanan dixwazin îdana irhabê bikin, ji wan dixwazin ino îdana ew dewletên derbas bî xaka Sûrî bîn, ji bilî ê ku nîzamê xwest, rijêmê xwest derbas bîn, mebesta wê jê Îran û Rûsya ne. Dê ji wan tê xwestin vê îlana wê bê kirin. Her wiha ev hêz û fesailên heyîn hemî bên naskirin ên ne di bin desthilatdariya rejîmê de kesin tundrew û xirab in. Ji ber wê yekê rastî em dihisin rejîm bi hemî awaya ji destpêka ji nêva ta wek îro hemî hewldanê xwe dike ji bo tu kar û bar nên kirin ji bo çareserkirina hela siyasî Sûriyê re bê danîn. Her wiha mukum me ser çareserîgî leşkerî li ser xaka Sûrî tevayî. Wek niha tê berdewakirin piştgêriya Rosa jê re li Idlibê ew rewşa ku niha xelkê Idlibê tê re derbas bin zêdeyî sê milyon û nîv kes li wê derê ne yê ku tê awarekirin û bimbebarankirin û nexweşî û zehmetî. Ji ber wê yekê rejîm dixwaze bide naskirin ji dinyayê teva re û em îro hêz in, quwet in, em ê xaka Sûrî radestî xwe bikin. Nîzam û rejîm mukemel ser vê û dixwaze aliya destûrî ew komîtan destûrî bi rastî bi şûn de bide û astengî û zehmetiya werîn pêşî. Belê. Birêz Mihemed, raporta we li ser guhertina demografiya herêmên Kurdî baş rawestiyaye. Divê çi were kirin da ku ew prose were rawestandin? Belê, mesela guhertina demografî bi rastî cê esefê mixabinê ye, ew bi rewşa niha tê gihayînê û hinek hêz û quwetên herêmî jî li pişt in ji bo ew weda bê pêkanîn tevayî jê dewletên derdor dixwazin vê wedayê bi rastî bi cih bînin. Lê her wiha dimîne ev weda bêhtir bi erênî Yek helwestiya kurdî re destpêkê wekû xala yekemîn yek helwestiya kurdî bê pêkanîn li pêşiya va program û meşrû û yê dixwazin guhertina demografîn deverê kurdî re bê kirin. Ewa hejî bi rastî mixabin û cihê esef ye bi zêdeyî heşt sala derbas bûye ta wek îro evan gawaziyên tên kirin jî mixabin heta wek îro cîbecî nehatiye kirin ewa ku şert û mercê ku em bikarin pêşiya va meşrûa de bisekin û Her wiha em dengê xwe digihînin hêzên navdewletî û rejêm û dewlet û Tirkiye û hêzê bi ser ve dixwazin guhertina demografî ji Efrînê ta serê Kaniyê ta Girê Spî guhertina bidin kirin. Yanî berpirsyaretî dikeve stûyê civaka navdewletî birêz Mihemed. Berpirsyaretîya guhertina demografiya herêmên Kurdî dikeve stûyê kê? Belê, dikeve nê civaka navdewletî de ew berpirs in, ev rewşa Sûrî ya tê re derbas bi, anîna xelkê ku projek bi wî awayî bê pêkanîn di deverên deverên Kurdî de, ji ew deverên niha me nav kirî li Efrînê, li Girê Spî, Serê Kaniyê, ev hêzên navdewletî berpirsiyar in berda. Eva her ser rewşa welatî tê kirin, mafê mirofa tê. binpêkirin. Ev a bi rastî lazim e hêzên navdewletî û tê xwestin jî wekû erkek însanî, mirovayî ji wan tê xwestin li ser vê rewşê bisekinin. Belê. Birêz Mihemed derbarê mijara yekrêziya navmala kurdî pirsa herdem tê kirin ku heta niha gavên praktîkî, gavên berçav nehatine avêtin. Sedem çi ne? Sedem rastî xuya ye û diyar e. Em wek Encûmenê Niştimanî Kurdî, wek ferdî Hikûmet Kurdistan Sûriya ji destpêka krîza Sûrî û rewşa Kurdistana Rojava ta wek îro her wextî em hazir û amade in joy êk helwestiya mala Kurdî, êk rêziya pêkanîna êk helwestiya Kurdî. Mixabin ew hevpeymanê navbera me de hatin binpêkirin û ta vê taliyê jî ê me wek PDKS, wek Partî Mifah Kurdistan Sûriye, wek Encûmena Niştimanî Kurdî her destpêşxeliya hatib kar anîn û radestî me kirin û elmetî me em jê re hazir û amade ne. Mixabin layenên dî PYD ta wek îro tevl û ew bangewaziyê tê gotin jî heta wek niha bêtir bangewazîn şîaratî ne li ser erdê nehatine cîbecîkirin. Em berguman in heger cidî ne ev terefê dîtir, heger cidî ne dê vê rewşê bi cedî li ser erdê danûstandin navbera me wek û ENKS'ê wa wek û PYD ew danûstandin werine kirin ser xalên serekî. Wek û destpêkê me dayî naskirin di nivîsandinê xwe de, di raporê xwe de keş û hewayek bê avakirin, ew keş û hewa tê destpêkirin ji berdana girtiyê me ê çarenivîsiya wa nediyar Hest salan xwe de te wek îro ew jî radestî we hate kirin çend kes in vê werin naskirin ya di diyê keşûhewa gibê kirin ku xelk bikare azad û bi hurriyet hemî meselê xwe pêk bînin. Belê. Ya sisiyê û muhim û girîngtir sê xalê serekî hene em bi hev re hevbeş wa her sê xala bi hev re bidin û bistênin. Xala siyasî, xala leşkerî, xala îdarî. Dê em bi hev re arîkar bin, ew bi me re arîkar bin, ew deriya vekin ku em hev re bidin û bistênin ji bo em wa cêbecê bikin ser erdê, ser pratîkê, emeliyê em bikarin bidin û bistênin. Ji zêdeyî vê ev gotinên tê gotin û ew şîarat û ev bangewaziyê tê kirin hemî bi rastî teqdîra me de ev mesele şîaratên îstihlakî ne û ev hemî bi rastî tu sodê nade miletê Kurd. li Kurdistana Rojava. Birêz Mihemed yan em karin bêjin cudabûnek di navbera biryara PYD'ê û biryara QSD'ê de çêbûye, PYD naxwaze destpêşxeriya QSD'ê bi ser bikeve. Jixwe bi rastî yanî heger tu tê meselê mufawadat û danûstandina navbera layenên siyasî yên cuda cuda cor bi cor navbera wan de nakokîn heyî, Ê me bi rastî em dibînin hêzek siyasî lazim e em danûstandinê pê re bikin. Lazim e danûstandina bi hêzên siyasî re bikin. Wek hevpeymana Hewlêr yek, Hewlêr du do, Duhok, danûstandinê me bi PYD'ê re bî. Îro haliyen wek tê naskirin ke eno Esed e wek hêzek wek hêzek eskerî ew va bangawaziyan dike. Tevno di bin wê bangawaziyê de te naskirin û derî vekiriye ji va xelka re ev xelkê Heyî vegerin derbas bin Kurdistana Rojava û tu hukm û curmê ke'no ser wa heyî em ê ser wa helîn. Ev a bi rastî em dibêjin lazim e ew î'tîzar bikin, ew hêza qedisede ya ew kiryarê derheqa me de û layengirê me û kewadirê me de heyî lazim e î'tîzarê ji wa kesa bikin, ew xelkî hatine êşandin, ew qat yê zehmetî dîtin di bin desthilatdariya wa de ew hêza qesedê ya ku berpirs Hevayî ew berpirs ez ber de ber wa kiriye de lazim e tê xwestin ji we îhtîzarê ji va kesa bikin. Nebêjin ka werin di bin siha ala me de werin xwe bitewên wek berê wek eno wek eno ew desthilatdar û em dîsa wek ENKSê wek PDKSê wek partiyên ser ENKSê va em herin serê xwe bitewênin di bin wa şiaratê we de. Yanî Birêz Mihemed hûn bihêvî ne Birêz Mihemed bibûre hûn bihêvî ne ku îsal sala yanî 2020 Hûn bêvî ne ku gavên berçav derbarê mijara yekrêziya navmala kurdî werine avêtin û em bêjin girtiyên siyasî serbest werine berdan, nivîsgehên we wekû ENKS'ê li Rojavayê Kurdistanê werine vekirin? Ême ême wekû ENKS'ê wek PDKS'ê em ji va meselê here amade ne. Çi mubadere û destpêşxeriyê bê kirin ji bo levhatina Kurda, ji bo êkhelwestiya Kurda em jê re amade ne di berê de û tevlo ev kiryar û nexweşiyê bi ser me de hatin. Lê her wiha em dibînin avakirina yekhelwestî bo me giring e, bo Kurda giring e, di vê tewqîta giran giring û vê merhela awarte ku em tê re derbas dibin bi rastî bo me giring e. Ji ber wê em çavê xwe ji gelek mesela digirin, em dibêjin yekhelwestî ji ber lê belê li ber li pê hinek Xal û mercên serekî yê ku hebûna Kurda. Helwêsta Kurdê ya siyasî, berevaniya xaka Kurdî ji yek teref yanî yek mewqif û yek helwest. Nabe terefek tenê xwe bibîne desthilatdar û em evî tir wek xizmetçî jê re ne. Em berguman in ku bê avakirin. Heger ev terefê dî û ev layenên dîtir cedî bin, tenfîz bikin wa gotin û biryarê xwe, em ê jê re hazir bin, em ê bikevin guftogoyê de ji bo em çareseriya vê meselê bikin û em bikarin helwestiya mala kurdî bidin çêkirin û em hîvine ku sala 2020 avakirina wê yek helwestiyê be. Belê. Li ser rewşa Sûriyê birêz Mihemed, yanî ev e neh sal in şer li Sûriyê berdewam e. Çareseriya krîza Sûriyê wê çawa were çareserkirin? Divê çi were kirin da ku ev şer were rawestandin, em bêjin xelkên derbider, xelkên penaber bûne vegerin ser mal û milkên xwe? Destpêkê de, destpêka krîza Sûrî ava demê roja 26 ê meha deha 2011 de hinga Encûmenê Îçtîmanî hate avakirin. Hingê wego şîarek me wego Encûmenê Îçtîmanî Kurdî got me got çareseriya pirsgirêka Sûrî çareserî dê siyasî be. Ji hingê ta wek îro rejêm mikome çareserîgî leşkerî û eskerî bide kirin. Yê me em ne bawer in ew çareseriya leşkerî bi ser bikeve. Teqdîra me de. We we bî delîl ta wek îro erê rejêm di gelek dever radestî xwe kirine jî lê ta wek îro ew çareseriya leşkerî ebed yê me em ne bawer in ku bi ser bikeve. Wê bimîne ew çareseriya siyasî. Ew jî ew çareseriya siyasî divê Navbera pêvîn û arîkariya hêzên navdewletî pêkanîna biryara biryarên Cinêf yek ya 2254 ew ê li ser erdê bi talî ew dê bê pêkanîn. Baweriya me de em muqtena in û qenaet û baweriyê me hene ne çareserîk siyasî bi kirêza Sûrî nayê biserketin wez'ê Sûrî çareser nabe. Baş e rewşa Idlibê wê çawa be birêz Mihemed? Rewşa Idlibê pirsgirêka Idlibê wê çawa were çareserkirin? Pirsgirêka Idlibê ji piştî ev damezrandina pêkanîna Komîta Destûrî û rejêmê û Rûsya dît û ev wez'a wê ber pê here, ber bi avakirinê ber bi qonaxek nuh wê here û avakirina destûrê û destûr jî bê avakirin em hemî pê dizanin tiştekî diyar e û zelal e, avakirina destûrek nuh wê ne ji berjewendiyê nîzam be, wê çûna nîzam be, wê tunekirin û rûxandina nîzam be. Ji ber wê yekê Vî alî aliyê Komîta Destûrî astengiya û zehmetiya çêdikin û di aliyê dî jî fişara eskerî û leşkerî li Idlibê dikirin ji bo ew etrafên duwelî ridûx bikin di ber hinek qerar û biryaratê wan re bên. Baweriya me de zehmetî çêdibin teban û eva he jî mesûlîgî ya Umûm Mutehîdeyê lazim e ser vê meseleyê bisekin û ev dewletê Girîntîdar yê Asîtana de yê Umûm Mutehîde Emîrkî lazim e tedexulê di bo wez'a de bikin, çareserîk jê re bînin. Wez'ek gelkî awarte ye û nexweşî nexweşî xelkê Idlibê tê re derbas bin, metirsî mesir hene ev xelke û û awareyê wên derbasî deverên dîtir bi taybet em dibînin îro ber evên di Derbeder bin berê wa li Efrîn e, berê wa li va deverên dîtirê Kurdî ye, bi rastî bi nisbetî Kurda metirsînî me êdî tê çêkirin. Ev çareserî lazim e li ser bê sekinandin û destê nîzamê û Rûsya pêşiya wa de bê sekinik bê çêkirin û quwetek li pêşiya wa de reda bê kirin hew nîzam va xelka penaber bike û va ev xelke derbeder bibe. Baş e. Dawîn pirsyar birêz Mihemed, çarenivîsa rewşa Rojavayê Kurdistanê di rojên yan jî di salên pêş de wê çi be? Me dît ku Efrîn, Girê Spî, Serê Kaniyê em bêjin ketin bin destê Tirkiyeyê de. Bajarên sereke yên din yên Rojavayê Kurdistanê mane wek ku Qamişlo û Amûde û em bêjin Dêrikê û Kobanê mane. Rewşa bi giştî ya Rojavayê Kurdistanê wê çi be? Di bariyê me de mesela wez'ê Kurdistana Rojava û ta heta Efrînê jî ne ev e rewşa ku yanî bimîne di wez'ê he de. Em bawer nakin ev yanî dagirkirina Tirkiyê û derbasbîna wê di xaka Kurdistana Rojava de wê nemîne. Ji ber nakokî û xîlafat û berjewendiyên zêdeyî dewletkî li ser vê meselê hene. Em ne bawer in eva he meseleyî teqdîra me de, meseleyî weqt ye, meseleyî merhel ye, heta wez'ê Sûrî çareseriya siyasî jê re bê kirin, em bawer in ev wez'a tevayî wê serrast be. Eva hejî girêdayê mesalih û berjewendiyên navdewletî, pêkanîna destûrê, biryara Cinêf ya 52 54 ev were pêkanîn ez bawerim ev wez'ê me jî wê bi ser rast bi taybet Serê Kaniyê û Girê Spî ev wextî yanî wê nemîne bi şiklî heda illa guhertinê bi têya bê kirine û Tirkiye wê vegere wê nemîne di wez'ê hedanê. Teqdîra me de. Ez bawerin ev wê bê pêkanî di rojê bê de lê her dimîne girêdayî ew mesalihên navdewletî taybet Rûsya û Amerîka û Tirkiye wekû dewletek cîran ser sînorê Sûriyê ev nakokî û xîlafatên navbera we de heyî ew hingî wext wê pişon dabide lê bi talî talî em bawerin ev weda wê radestî xelkên deverê xwe bibe xelkên menteqê xwe wê bikevin deverê xwe de. Birêz Mihemed Elî endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te.